Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk û birayet rêzdar, silavet Xwedê ser hamiya bin, her ceyên lê bin, dua dikim Rabbil Alemin xêrê û bereketê bêxte nav malêt hewe û nav xêzanêt hewe û Rabbil Alemin tewfîqa hewe hemiya bidet û Rabbil Alemin taet û îbadetê me hemiya qebîl biket inşallah. Amîn. Xwedê hez ket ev rike babetekê nî û xelekeka nî em dê buha behsê Zanistî keyin û fedl û qîmet û bihayê zanistî. Heleqa dî xelekeka dî a xeleka dî a çi borî me biha behsê cehlê û nezanînê kir. Me fer dît rastî em behsê zanînê yanî em wê dîv de bîn nexar fêrkirina zanistî û zanînê gelek ya giring e. Eger em bihên sehkênê Digel yanî navê Xwedê ka ça em bisilmanîn me bariya bi Xwedê hey. Digel navê Xwedê Xwe Teala gote me vê tên xwe fêr kenê û zanist hebe bît. Tu bisilman bî û tu yê nezan bî rastî eve musîbet e. Naçî bît însan bisilman bît û yê nezan bît, cahil bît. Xwedê dibêjin fe'lem ennehu la îlahe îllallah. Vê tu Xwedê xwe binyasî. Vê tu yê zana bî bi dînê xwe, Xwedê xwe, axireta xwe, dinya xwe. Tu mirovekî zana bî, ne yê kuêle bî, ne yê xişîn bî, ne yê cahil bî, ne yê nezan bî, ne yê xilûle bî, hema her bi tiştekê basît êk bi te bêj tu nema êk ser tu biwarekê û ser de biçî û xirab bî. Ne, însan vê alim bî, zana bîtin. Sehkerê Rabbil Alemîn yanî Quranê de gelek behsê zanistî kirî ku ewil ayet hatiye xwarê xwe Teala bişte me iqra iqra bismi rabbikellezî xelaq vê tu xwe fêl key vê tu xwe zana key û tu zanista dest dest xwe vebînî. Heke em bên sehkênê me çend curêt zanînê hene. Çend curêt zanista me hene. Em hez kên em buha behsê curêt zanistî bikeyn û paşin kê kîşk fere, kîşk wacib e, kîşk sinnet e, kîşk mubah e, kîşkê ez xwe fêr kemê çawa bixînim, kîşkê bixînim û kîşkê xwe tê de şaraza bikem. Me ilmekî hey, zanistek me hey, bêjnê eynî. Em destpêkê rastî elîfba wekî em bêjin, elîfba hemî mirov vê xwe fêlî elîfba bikin. Paşinkê tu wek bisilman te elîfba xwe fêl kirê vê tu Quranê jî bixînî. Evel destpêka jiyana xwe, merhela qonaxa heyata xwe vê tu xwe fêlî vê bikey. Emrê te çar sal, pênc sal vê tin deybavê te te fêl kine, di vê qonaxê de te fêl kine elîfba û nîşa te biden. Me zanistekî heye eynî ye ku bijnê ferz eyn e, her kesek vê vê zanistê he bizanîtin. Ku eve jî eve ye ku tu eqîda xwe vêt eqîda te dirist bît. Eqîda te bariya bi Xwedê, Xwedê binyasî, bariya bi milyaketa ya pêxembera, bariya bi roja qiyametê, bariya bi kîtabê, evê ev tiştên girêdayî bi eqîdê ve vê tu bizanî. Ferz eyn e eve. Ne sinetek e, ferz eyn e vê tu bizanî. Û îbadat, mesela nivêj in, rojî ne, dana zikatê ye, sedaqat in, xêr in. Ev hemî Yanî ferz eyne ser te vê tu bizanî. Naçî bi nivêja te xelet bît. Naçî bit fatiha te û tehiyata te xelet bîtin. Eve Rabbil Alemîn Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem talabul ilmi ferîdatun ala kulli muslimîn. Vî canibî de ferz e ser te wek bisilman vê tu xwe fêl kê. Xêzana te xêzaneka bisilman dîndar ya alim zana bi dînê xwe, eqîda xwe, şerîetê xwe. Ez nabêjim te here be alim di fiqhê de û be miftî fetwa bide ne tiştê serekî. Tiştê serekî yê muteeleq, yê rojane, yê wek dîn vê tu bizanî. Nacî bi tu nazanî. Me ilmekî heye kîfaî ye, meselen heger hindeka zanî hewce nake tu hemî ummet bizanin. Ew jî ilmê wekî kirîn û firotin e û qeza ye û fetwa ye. Hinde hemî kes nabine miftî, hemî kes nabine qazî, hemî kes nabine yanî misteşarê zanistê kirîn û firotinê de. Hemî kes nane wî zanistî de. Muhîm hindek hebin bizanin ilmê qezayê û fetwayê va pê rabin ev e ummet dê jê xilas bît yanî guneh ser xelkî rabît. Bes heker bajêrê me de kes nezanît fetwayê bidet. Çi mala nebin nezan fetwê bidin, hingî xelkî bajêr hemî dê gunehkar bît. Vêt me hinde alim hebin bizan fetwa bidin. Vêt me hindek hebin vêt qeza û xisûmata lêk cida bikin û vê lêk vêva birin bizanin. Ev e ev ilmê henê kîfaî ye bijnî. Hindek heke zanî ser yê dî hewce nake hemî bizan. Ilmekî dî me heye bijnî ilmê mubah yanî helal e. Wekî tibbê, fîzyayê, ilmê cografyayê, ilmê hesabata, ilmê ehyayê, ev ilmê tenê ev e ilmê mubah in. Divêtin ummetê de jî nav civakê me de hebin vê ilmê he bizanin. Bîrkariyê û riyaziyatê çunkî ummet mihtacî van e. Helal in bes divêt hinek hebin bizanin. Taban faydê ilmî gelek e wextê em bêjne em zanay ne, em me xwe zana kir gelek e her çi nebîtin faydê wê ev e ku divêt em Xwedê xwe binyasîn, pêxemberî binyasîn, roja qiyametê bizanîn. Em îbadetê xwe bizanîn. Maqûl e tu vê gavê hatiye te heyva Remezanê de tu nazanî çawa niyeta xwe bînî, tu nazanî ruknê rojiyê çi ne, tu nazanî rojî dê çawa qebîl bî, dê çawa dirist bî, tu nazanî rojiyê dê çawa kevît, bi çi dikevîtin. Ne ya ber aqil e, rastî tu bisilmanek bî û tu van tiştê tenê tu nazanî. Yanî vê tu xwe zana bikey. Û çunkî serê ilmî, Serê ilmî êk hat gote Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotê serê ilmî çi ye? Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem gotê marîfetu Rabbî. Tu Xwedê bizanî, tu şerîetê xwe, dînê xwe tu bizanî. Ev e serê ilmî ye. Heke te serê ilmî zanî, tiştê dîtir jî hêdî hêdî nav ummetê de bila biçin. Wa jî bizane. Taban fadlê ilmî gelek e, weke em bextene Qur'anê gelek erda. Heta 700 erda da behsê ilmiyê kirî, behsê eqliyê kirî, behsê zanistiyê kirî. Mena gelek Qur'anê gelek giringiya de fadlê ilmî û ulema. Yani tu were ye kê ve girêdayî mekana te melaiketa ve girêdayî. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaike ve ulul ilmi qaimen bil qisti. Ulema gelek qîmetê xwe de Xwedê Teala hey. Yani ev mirovê zana yerfe'illahu lezine amenu minkum wellezine utul ilma deracat. Yani mirovê zana êt Xudan ilm Xwedê Teala mekaneta wa qîmetê bilind ketin. Îca vêrê wek ummet hemî ew tiştê me gotî hindek tiştê hey giring in xelk hemî bizanît hindek tiştê hey vê texassus tê de bihêtin. Bo nimûne vê gavkê vêt me alim hebin, fet miftî me hebin, fetwa biden, di fiqhê de şareza bin, eqîdê de şareza bin, ilmê hedîsê de şareza bin, usûl fiqhê de şareza bin, usûl de'we de şareza bin, bankxwaziyê de şareza bin. Me ev hemî lazim e hebin. Bes wek ummet me behs kir kîşk wacib e ser te vê tu xwe şareza bikî. Û heke tu şareza bûyî heta di zanistekê biçîk de jî Tu dê keviye ber wan xêra evet ku ayînê îslamê bo te behs kirî û Quranê behs kirî ku dê xêr bo te êne nivîsîn ku qedrê te û mekana te dê bilind bîtin. Bo nimûne êkî hey bes yê alim e di elîfba de. Elîfba bi tenê nîşa xelkî detin. Bes elîfba. Sehkê me vegavkê hindekî hey di merkezê me yê tehfîza Quranê de bo nimûne yanî me yê mutexessis kirî canibê bes elîfba nîşan dat. Elîfba jî ilm e. Mutexessis e taybetmend e elîfba nîşan dat. Hindek Quranê, hindek hifzê pê dide ji ber kirin. Hindekê tey mutexessis in taybetmend in bi tenê qiraata nîşan dan. Hindek taybetmend in bi warê terbiyetê de bi karê terbiyetê re bin. Hindek mutexessis in taybetmend in fiqh selat nîşan dan. Adab, rewşt. Muhîm texessusekê bi xwe bîne bes dînê xwe lazim e tu bizanî ka kîj kîj e û çawa ye. Ev vî rengî heke em bihên sehkênê hedîsê pêxemberê silavet xwe li ser bin hindê serhatî Ku ser babetê ilmî û zanistî divêt em xwe tê de şareza bikeyin û xwe zana bikeyin di ulûmê dînî de û heta di ulûmê dinyayê de jî. Vê gavê bo nimûne tu mirovekî tu mamostayê îngilîziyê yî li zankoyê. Destxweşiyê li te dikem gelek baş e. Mamostayê zankoyê îngilîziyê be û yekî heye mamostayê bîrkariyê ye, yekî heye mamostayê ew ev hemî ez destxweşiyê te dikem tu mamostayî û Xwedê dê bo te xêrê nivîsîtin. Çimkî boçî tu yê terbiyetê nîşa eyalê me dayî tu yê zanistê bela vedikî. Methê te yê hatine kirin. Belê digel vî zanistê he, zanistê Quranê vê tu xwe fêl kê, zanistê eqîdê vê tu xwe fêl kê, digel vî zanistê he. Naçî bitin tu bêjî hema ez taybetmend im îngilîzî, hema îngilîzî ez taybetmend im, bes tu nazanî erkanê di nivêjê çi ne, tu nazanî erkanê di îslamê çi ne, tu nazanî erkanê di îmanê, tu tiştekê jê nazanî. Rastî ev e cehl e. Xwedê Teala gelek ye loma ya kesa kiriye ev mirovê cahil. Lazim e tu xwe ji vê cehlê derbixî. Tu xwe zana bikî. Feîzen geleka giring e em xwe zana bikeyn, berev pêstirkê zanînê ve biçîn û zanînê nav êk û du de belav bikeyn, malê xwe, xêzanê xwe bikeyne medrese, medresê Qur'anê, medresê zanistî, medresê hemî ulûma yê dînî û yê dinyayê da xêzanê me pêşkeftî bin û da Xwedê ji me razî bît. Heta em hîn xelekeka dî digihîne fêka du Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.